Oraları bozuldu. Bir kişi de olmaz zaten. Çavay durum baş inşallah. Konuşma gerekirse konuşalım. Böyle kalmış. Gelmiş. Valla duruma cami, cami me xerabe tamir dixwaze û gund jî yardım nake tune gundî feqîr in. Em dixwazin ki dewlet çê bike, yardım bike, dest me re dest bavêje. Tuvaletê camiya me tune ne, tuvaletê wê yarîdan manin me çêkirin yarîdan mayê û em dixwazin çê bibe, em nekanin çê bikin. Lojîmana mele tunîne, ji bo ku lojîmana mele tune yê, mele nayên gund. Tên lojîmana me tune yê, em nayên. û camî vala ye. Camî ana boş e, keskî tê de nimê nake. Xwe dibînin way derê vekê qefilandî ye, keskî tê de nimê nake. Em dixwazin ki melakî bêj me re îmamtiyê bike. Ya 5-6 sal ki me feqîr ki gund xêra xwe yezana nimê dike, yezana tune ne, kes tune nimê bike yanê. Û millet tê de here boş e, millet tune ne tê de here. Em dixwazin ki lojîmanek çê bibe û melakî qedrolî bide me, camiya me viya 100 salê ki camiye yani divê divê memleketê me de en camiya mezin viya ye. En camiya mezin di berî vê camiyê di Têrkan da camî tune bûye. Esirlerce yani 115 sal 120 sal çê bûye. Kalikê me dibêjin. Û werhasilî îro ketî vî halê em vî halê wê em üzülmüş dibin yani. Em dixwazin ki ki lojîmana wê çê bibe, tuvaletê wê çê bibin, temîrata wê bibe, dewlet jî me re yardım bike. Wala kalojina nava gund tune ye. Avê me jî bîrekî simtaje lê xistine yetersiz e yani. Sê mehela jî yek mehelakê re yeterlî nine. Em dixwazin ki depokî dinê çê bibe û bîrekî dilê xîne bira yeterlî bibe millet feqîr e. Milletê me feqîr e. Ev depo duşxule mesela. Depo şuxule depo way depremê zedelemiş bûye. Yani heqê wî temirat. Temirat dixwazin. Rêya gund normal e. Rêya gund ara gund da tune ye. Köy arası rê tune ne. Şey nekirin yani parke taşî nekirin çamur gede nekan herin mektebê gede nekan herin camiyê werhasilî pir ew e. Hene çewra me da pirin gundê mîna me hek hene feqet pirê wî gundê me sorunê wî hene. Ê gundê dina çêkirin, hek çêkirin yarî de hestin, hek çêkirin tamam kirin. Ê me were man, ê me kok natin. Got îde uygulamê de ye, got tê, got tê çê dibe û way nahat. Got yani îşê we tamam gerek rê we çê bibin. Gerek ev ê altyapıya we çê bibe. Wextê seçimê tên dibe tamam dibe tê. Û ji seçimê şenda kes me napirse. Derî alî dinê, derî alî dinê yani hatta Al al abi. Bir tütün versene bana. Sen adın öyle. Ya. Senin babanın ismi nedir? Valla sorunê gund pir acil sorun altyapı yani ev kilit aşiyê û hem jî ev tuvalet lağım yani di nav gunda heyek çê nebin ji xwe kilît aşî zorlixî çê dibe û av acil eylem av. Ava gund gund daxinik e û sê mihele ye her mihelek 60 heftê mal e tek qule ye av nagihê hêka yanî ana 13 sal e şexsê me damlakî av di nayê cem me ema ê mîna me pir in. Yanî belkî 50 mal heye ez newêrim bê sed ev vana ku avê nagirin ema dora quleyê Ancax yetişmişî wan dike. Gund e tavî li ber derî bax dar heye, çîçek heye wana av didin nagihê êdinê. Sorun ev e di nav gunda malê dûr hene öğrencî mesela ê piçûk hene çar salî pênc salî ana sinif birincî sinif eger ke bibe şilî wana yetişmişî okulê nabin yanî ke herin Ke herin jî zemanê ke heya digihênê ders ke dibînin dersa de nekanin vegerin. Yanê sorun pir en ê acîl eylemê ev in yanî. Dûr e dûr e yanî hene çamûr e mala heye du kîlometre ji oqilê dûr e. Vêdûr ew ê du kîlometre geda çar salî nekayî bê ana sinifê mesela pênc salî nekayî bê û ev ê din yê ku êdî şeş heft salî jî bûne wana jî daha ku şilî bi berf bi baran be ew jî yetişmiş nabin zorlixî pir pir e. Yanî sorin di vî hawayê de pir derdikeve. Mesela hinek gund hene. Na. Ne serwîs heye ne öğle yemeği heye. Öğle yemeği de gede tê öğleden sonra daha yetişmişî dersa nabe. Yani ew gede ji dersê öğleden sonra ikinci dersê de tune. Peki çözüm ya çi ye? Xweziya we çi ye? Xweziya me ev e yani van malê ki terefin di nav gunda serwîs keve ev ê malê dûr wana jî top ke bînê oqilê geda bînê oqilê ji oqilê bibe ber derê wan. Yani avana acil eylem yani terefê Milli Eğitimê de jî heye. Ema li gundê me ne serwîs heye ne öğle yemeği heye. Gede zorunlî ji oqilê derdikeve. Wele Milli Eğitimê ana ê me gedê halê hazir ê biçûk tune bû ana torn hene. Feqet ji midûr re dibê dibê ji gundê we re serwîs tune. Serwîs nav nîzêk dibê serwîsê nadin. Yanî vê çizima ez bibêjim ez di nav de bilinmîş bûme ez nizanim muxtar dîlekçe mîlekçe dabi jî xebera min jê tune. Belkî ne dabi jî ya jê re gotibin boş e nekirib jî. Sornê me ev ya ji kalikê me de ji xwe em digerin sornê me kî hatî sadece rayê xwe girtin kaxidê xwe me re bêjin birê ketine çûne pênc sal paşê dîsa tên Navê me gişta wê çaxê zanin wexta çûn ji xwe ji me ji bîr dikin. Birincî sira av sorinê me heye. Mesela sêşmenê vira ber devê hezar 1005 sêşmen yanê em bêjin 18 üstü hîn bêxêrê zaroka. İkincisi mesela elektrik sorinê me hene. Rê me ji xwe xwe yan zanin mesela normal van gundê mal vê pêşê de hene. Sê kîlometre ji oqilê dûr in. Ana zivistanê hîç îmkanê ki gelek derin ana sinifê birincî sinifê nikare herin. Wana ji dersê xwe dimînin. Duruma qalazyonê çi ye? Qalazyon mesela normal mesela alt yapî ev ya mesela ana vay me gava de bi cemaatê re ji xeber de mesela ava min vay dibêje tey dibê qûl heqî mecbûr ava min a qalazyon li syonê derin nav baxçê cîranê min bîn ketî ber derê wî nikar xwe jê tev bide. Başka îmkan kî kem bikin mesela bi ava xwe tune. Îdare em ji xwe re bi îmkanê xwe ew dikin, carna bi îmkanê xwe mesela em derin dîskî ew ji xwe carna hesayî bê tê, hesayî bînînê nayê. Yanî mesela ev e. Îkincî em sorina me na pir a mezin rê me ne û avê me. Av tune mesela hema pir bêjî bêjî tedî meselekî kemasyonayî digo eynî dereden yê xanî eynî dereden î çi yo. Hema hema em û heywanê xwe çi avê derse em bi hev re eynî golê de vê vêrayî yanî avê gund tune. Dîskî jî miştere got a hesayan bê tê hesayan nê nayê. Ya parke taşî ji xwe nav gunda hîç tune rivay me vegoye me got rê sornî pir in rê me mesela ana sibê bibe çamûr em nikarin werin ber derê xwe tev çamûr in normal çaqil jî nine em ya bibêjin. Zivistanî hinkî sixintîkî pir mezin dibe û bîde gundekî piçûk nine ber devê du sed malê ye em bêjin hane û avî qeydeyê ye.